Navê min Tolvîn Şahîn, navê rast Fatma Sêdo, navê dayik Yildiz, navê bav Mehmûd. Hedef û armancê min wekî şexs, wekî jinekî di nav hereketê de her her çiqasî lewaziyê ku di aliyê jin civakê de derdikeve, ez li beramberî xwe perwerde bikim ji bo ku bikaribim bi seknekî xurt tevlê bibim û tecrîd li ser seroketiyê ku tê meşandin ji bo bi vê seknê hîn xurtir tevlê bibim ku dijmin vala derwixînin û barî seroketî sivik bibe.